Di poleka biçûk de li kampeka koçberan li Yunan, Roya Resûlî komeka keçikan fêlî waneyên çêkirina tabloyan diket. Di heman dem de ew waneyên bihêzkirina jinê jî ne. I wanted to. Min xwest ku nîşan bidim ka rewşa jinê li Afganistanê çawa ye, ji ber ku ew nikarin biaxifin, kes goh nade wan û mafên wan tune. Min xwest vê yekê nîşanê cîhanê bidim ku rewşa jinan li Afganistanê ev e. Ne tenê li Afganistanê, bi hizra min gelek cihên din yên cîhanê de, belkî li Sûriyê, belkî li Iraqê, belkî li Pakistanê, belkî jî li hin welatên Ewropayê rewşa jinan wisa ye. Çend berhemên hunerî yên Resûlî li ser dîwarê şîn li pişt wê dihelawîstî ne. Di nav wan de tabloyê kiça Efxanî ya çavkesk û dersûkeka sor li ber daye ku wêneyê taybet di sala 1985 yê National Geographic bû ku bûbû simbola şeran li Efxanistanê, lê Resûlî ew bêdev çêkiriye. Her wisa tabloyekê diyê wê ku wekû tabloyê Van Gogh yê bi navê Şeva Geş çêkiriye ku jineka Efxanî burqayeka şîn ya kevneşopî Efxanî li ber daye û gîtarekê dijenît. When I start to paint, it. Gava ez dest bi nîgarkêşiyê dikim, her weke ez li cîhaneke din digerim, li cihekî din ku aştî lê heye. Resûlî berî sê salan berî ku biçî de Yunan çi caran firçeyê rengkirinê helnegirtibû. Lê piştî hingê wê xwe fêrî çêkirina tabloyan kir. Heftiyê çend rojan ew demjimêr 5 spêdê ji kempê derdikevît û siwarî pasê dibît û bo rêya demjimêrek û nîva dîr diçît da ku bigihte dibistana hunerên bedew ya Athîna. Ji wê rê ew hîvî diket ku alîkariya darayî werbigirît da ku bişêt hemî rojên heftiyê waneyan bixînît. I wanted to show that. Min xwest diyar bikim ku ew dikarin bibin her tiştê ku ew bixwazin. Rengê li cîhanê ku şer heye û ew nehêlin tiştê ku wan divê bikin. Ew azad in ku her tiştî bikin. Resûlî ya ku daxwaza penaberiyê li Yunan kiriye dibêjît, ew hîvîdar e ku bişêt jinên ciwanên kampa Thîva naverasta Yunan han bidet ku li dîv armancên xwe bigerin.